Êvar baş temaşevanên hêja ji Ameda Rengîn silav û rêz ji we hemiyan re. Di bernameyek din ya rûpelekî ji dîrokê de em dîsa bi hev re ne. Vê carê rûpela me Koçgîrî ye. Em ê li ser tevgera Koçgîrî, li ser serhildana Koçgîrî em ê bi di mêvanên ezîz re bipeyivin. Vê vê neqlê di vê bernameyê de du mêvanên min hene. Rêzdar Evîn Çiçek lêkolîner û nivîskar. Xwişka Evîn tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Xêr li we bî. Xêr li we şabaş. Şevek bi xêr xaşî. Programek baş rind hêviya min e. İnşallah. Mêvanê min ê dinê jî Doktor Elî Kemal Yildirim nivîskar. Kek Elî Kemal tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Spas. Bi gotina min xêr lê bî, bi gotina we nav xêrê de dît. Ferq nake gotina me tev Kurdî ne. Tev Kurdî ye, eynî ne. Belê temaşevanên hêja û her du mêvanên min jî baş nas dikin. 103 sal berê li devera Sêwazê Koçgîriyê li wirê tevgerek çêbû. Di wê tevgerê de bi sedan gund, bi hezaran kes hatin qetilkirin. Ez wana bi tundî şermezar dikim ê ku wê wan qetlîama pêk hanîn, ê ku wê qetlîamê jî pêk hanîn Kemalîst bûn em dizanin. Ez naxwazim zêde têkevim nav hûrgiliya ew ê mêvanê min li ser bisekinin. Lê ez dixwazim viya bêjim ew şehîdên me, şehîdên Koçgîriyê û şehîdên doza azadiya Kurdistanê tev çavê wan li me ye. Divên evana kingê ew ê baş bixebitin û ew ê Kurdistan rizgar bibe, azad bibe, ew çax em zanin ku ew ê ruhê wan jî şad bibe. Ev yanê em baş dizanin. Ji bo ku em rihê wan şad bibe divê ku em bixebitin, bixebitin û bixebitin. Jê pê ve rê li pêşiya me tune ye. Ez hemû şehîdan giramî bi bîr tînim û ez dibêjim em ê ti cara wana ji bîr nekin. Belê hema em ê dest bi bernama xwe bikin. Ewilê Evîn Xanê em ê bipirsin. Evîn Xan, Koçgîrî ku der e? Ji kîjan deveran pêk tê? Navê vê deverê çima Koçgîrî ye? Ji xeynî Kurdan kîjan pêkhate weke Rûm, Tirk, Ermenî li wê derê dijîn an na? Vê gavê kî dijîn? Û dîsa eşîretên li wê deverê kî ne? Wana jî tu hema bi kurtasî bi me bidî naskirin û di dawiya axaftina xwe de jî piştî îmzekirina Sewrê rewşa Kurdan û Osmaniya li devera Koçgîriyê çi bû? Kerem kir. Na herêma Koçgiriyê bi rastî ku merî bînê ziman Rojavayê Dêrsim e. Koçgirî Dêrsim yek bûn. Dema Osmanî biryar didin nû ve rêveberiya împaratoriya xwe çêdikin, birêxistin dikin, dû wî de herêma Koçgiriyê li Dêrsim vediqetînin, didin ser wîlayetê Sêwazê. Cîranên cîranên Koçgiriyê em bêjin bajarê Sêwazê navenda Sêwazê bakurê wê de dîmînî wîlayeta Trabzon de ye. Dikanim wer bînim ziman û tixû bekin Enderes îro dibêjin Suşehirê li wê derê em Pontusê re dibin cîran. Çermişege, Gercenos yanî Revaye li roj welat Erzinganê, Kangalê, alê din Dîvirge şinakî re dibêjin Iliç, Lîçe û hêla din jî Sevas Hafîge. Gora darî dibêjin yanî hin kesan cuda zanîn dane gora encumena dîrokî ya herbê ya Komara Tirkan dibêjin 180 kîlometre dirêj e, 80 kîlometre jî fereh e, cîkî werê ye. Alî Kemalî valiyê Erzinganê ew dibêjî 135 gundan de pêk tê. Alê din ve zanayekî Kurd İsmail Hakkı Şaveys ew li wê demê artêşa Osmaniyan de serzabît e, paşê vedqetî tereb xwe asê xwe li Kurmanca Silêmaniyê ye. Ev tiştên din dibe, ew dibe 250 kîlometre dirêjî ye, 150 kîlometre feretî ye û 6000 kes li wê derê dimînin, dijîn. Weke herem jî dibêjî li bakur Sêvaz e, başûr Erzinganê, va dere tev de dibî Koçgirî, Zara, Macîran, Qercewren, Bolucan, Beypınar, Kangal, Qawax, Kuruçay, Kuzkışla, Alakilise, Alucra, Suşehri yanî Enderes dikevin nav herêmê. Herem weqese mezintiya wê nav çima koç kiriye ez ziman zan ninim. Yani ser ziman kar nakim tiştek ez difikirim li koçkirinê tê Osmanî yani projeyên wan hene rêvebiriya wan gore taybetiyên xwe kar dike gelek caran aşîrên me û cî bi cî bilav dikin. Ciyên wan tê guhertin yan koçerin wan mecbûr dikin zor didin wan ki bok li wan vergiyê bigirin dibêjin hûn ê rûnin yani dema tu bêjî koçkirî gelinin rastî kê ye koçkirî yani bi koçkirinê ve tê girêdayîn mane ew e mesela beriya 4-5 salan yekî Kurdekî me Serhadê min re got wî ser hunerê xandiye bar dikim İstanbulê Mimar Sinan min re got got demek ser hunerê min dixand min hin kitaban de dît Koçgirî sala 1202 ve jinek kurmanc sitîk kurmanc herema Koçgirî îdare dike. Kurd li wê derê ne. Beriya wê jî Stefanos yên din hene îro li Amasya ciyê din tiştên dîrokî tên girtin tên dîtin. Em daha heta îro ji tam rastî dîrokê nizanin. Tiştekî em dizanin ew in. Ha wek millet kî hene wek millet niştecî kurmanc in li bakur hurum in Rûman em dibin hurum navê kurmancî hurmê Ermenî hebûn. Evîn Xan em jî li Farqîna Diyarbekir em jî ji Rûma re dibêjin horom. Erê. Em jî wisa dibêjin. Yên me dibin hurum. Yani Enderes, Suşehri, Jur, Turva welatê Hurman e. Pontusê welatê Hurman de ji gunde kurmancan hene dema şerê yekemî Talat Paşa valiyê Trabzonê re telgraf kir rê dike dibêjî nav vilayetê te de çend gunden kurmancan hene. Çünkü her dem wan bilav dikin ya ji kurmanc direvin wan dixinin ew direvin ciyê xwe diguherînin. Du dema şerê Osmaniyan û Rusan de du wîr şerî de muhacirên Krimê yê Kafkasya dest pê dikin tênin Kurdistanê taybetî 1854 dema navbera Çerkez Rusan de şer dibî dest pê dikin Çerkezan tênin wekî herfê T yani em bêjin li Karsê heta Edirne were wek bike li xarê wek T dibêjin mazgal sîstema mazgalê bi na Kurdistanê de milletên Kafkasya taybetî wek navê wan Çerkezên e işte bi cuda tên navkirin û çeçanên lêzgînê yên din in wan li Kurdistanê bilav dikin gundên stratejîk çê dikin herema me Koçgirê ji wan tênin ciyên kurmancan didin wan zozanê kurmancan didin wan tiştên dest kurmancan de digirin didin wan yani wan kesan wek jandarmayê xwe. Datîne nav gundên kurmancan û gorayî wan gundan çêdikin. Loma wek xira dibî. Demografiya herêma Koçgiriyê yên bajarên nêzîktî bi zanabûn tên xirakirin. Du wî de ez bawer dikim du şerê Balkanan de ye vecar dest bikin hin yê Balkanan jî hanîne herêmê. Turkmen jî hene hin pir kêm. Pir kêm Tirkmen jî hene. Tabi miletê me dema ez qicik bûm min nezaniye. Mesela gundikî ki yek kurmanc hebûn digotin Tirk tat. Min digot qey tev da ew gund Tirk bûn. Paşê dema min dest bi lêkolînan kir ki ez wê demê hişyar bûm min zanî ki ew ên ki kurmanc in ew tev de Tirk tat nine ne miletên cuda ne. Yê Tirkmen pir pir kêm in. Pir kêm in cem me. Weke aşiret, weke aşiret gelek aşiretê me kurmancan hene li herêmê. Mesela Alîşer Efendî dibêjî em dev heşt qabileyên Şix Hesenan in li vê derê. Ê vê cara niha li Koçgiriyê pir zêde kes yê li aşîra Şadî hene. Mesela Lîçê bigire, Kuruçay Lîçê bigire Geliyê Orçun heta Gümüşhanê ev gelî tev da zêdetir aşîra Şadî ye. A yê din aşîra Milan hene, Zerikê hene, Gînê hene, Gernê hene, nav cuda ne, Canbegê hene, Laçînê hene. Yanî lazim e meriv gund gund bigerî ki bikanî rastî tam tespît dike çend aşîr êl û ezbet li Koçgiriyê hene. Merike gund gund negerî bi rastiyê nizanim. Mesela gundê min tenê tev de aşîre Milan in yên me. Ê gundê diya min bav Milanê dê Şadî ye. Yê dapîra min bi xwe Zêrkê dapîra diya min Ewliyîniyê ne Laçînî ne. Yanî dewlemend e, herem dewlemend e. Ez kanim viyan bibêm. Rê. Belê. Evîn Xan ez dixwazim tiştekî di jî we got ji Dêrsimê hatin bi piranî yanî wek Dêrsimê tê hesabê koçgîrî. Îcar li Dêrsimê em zanin ku eşîrên kurmanc jî hene ê ku bi Kirdkî, Zazakî, Kirmanckî dipeyivin ew jî hene. Li Dêrsim yanî li Koçgîrî ew çawa ye? Li Koçgîrî çitan ez dizanim gînî çarekî dimilî. Em dibên dimilî mesela ew qeziya Zaza min li Ewropa bîst em nabên Zaza ew nav nav me de tune. Em dibên dimilî yekî wê lehçeyê wê devokê xeber didin. Koçgirê du devok hene ya ya kurmanciyê ya ya kurmanciyê dimilî yanî kirmanckiyê kirdkî min dibên hûn nizam çitan ya du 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 lehçe hene li Koçgiriyê. Hirê. Weke bayrî weke ol jî Kurmancê Koçgiriyê li riya heq in alevî ne. Yani min hin li hin kesan bîst min hin tiştîn wê de dinivisinî êzdî jî hene. Zaten yên me alevî êzdî gelek nêzikê hevdin e. Kurmancên mesîhî heqê erê kurmancên mesîhî heqê wan de heta îro tişt neket dest min. Yani heqê kurmancên mehzî de ez tişkî nizanim. Mesela herêma me dêr tên dîtin, dêr hene. Dema dêrk tê dîtin yê me dîrek difikirin dibêjin ew yê gundê Ermeniyan e, dêrê Ermeniyan e. Wernin halkî cem me Rumê ne, kurmancên kesîn, kurmancên mesîhî yê xirîstiyan jî hebûn. Peki çi bû? Çi hat serê wan, çitan andabûn? Lazim e merî lîkolîn bike, hû bike. Heta niha yanî zanîn dest me de tune. Mesela min ev tişt hû kir, partî ki qismek kurmanceyê me yî mesîhî çûne Yunanistanê. Dema ki mesîhî dan berxa qirkirin. Gelek wan Ermeniyan re yek çûne. Yani ev jî mijarek seranserek pêwîst e were lîkolîn kirin li Qoçgirê çiqas kurmancê mesîhî jî hebûn. Misliman bi rastî misliman pir pir kêm bûn. Pir pir kêm yanî ew jî hêla gûrûnê wan deran. Ê tabî van salên daviyê yanî programa Komara Tirkan ya Îttihat Terakî ew bû. Beriya wan Abdulhamîd programa îslamîzasyonê bike misliman gore çerçeveyên. Osmaniyê goreyê îdeolojiyan îslamiyeta Osmaniyan bike Misliman dewletê re girê bide. Loma zor dan ser wan gelek zordarî kirin ku wan bikin Mislimanê dewletê, dewletê re girê din û wan li kok kocegê wan dûr bikin. Yê me berxa dan heta 20 salê daviyê jî pir rind berxa dan xwe cuda bigirin asîmile nebin. Neyên helandin tevan nebin. Tabî ez welat dûr im rastî tam nizanim çi çitan dibî. Were li derve em çavdariyê dikin. Belê. Spas Evîn Xan. Min di pirtûkek li ser merwaniya xwend di wan salê hezarî de li wî çiyayê Dêrsimê û Koçgîriyê û heta Meletî Kurdên Mesîhî û Ermen şerekî pir mezin di nava wan de çêdibe. Dever di destê Bîzansê de ye lê belê Kurd Mesîhî ne û em bêjin dêra wan yan jî mezhebê wan û Ermeniyan ne yek e. Yanî ew ka wan dêra wan kilîseya wan ne yek e. Îcar şerek çêdibe îcar Bîzans alî Ermeniyan dike û Kurdên Mesîhî têk diçin û direvin tên axa Merwaniyan li Amedê nifûsa Mesîhiyan ji ya Mislimanan zêdetir dibe. Heta em bêjin Mîrê Merwana ê wê demê radibe yekî Mesîhî dike wezîrê xwe wek wezîr wî tayîn dike. Yanî ew qas nifûs zêde dibe. Paşiyê evana ji vir jî ez texmîn dikim ber bi başûr ve çûne paşiyê bi wir de çûne. Wela navê navê wan jî digo nizanim ya digo Yaqûbî ya digo Kildanî vêga nayê bîra min yanî ew ew kujan kujan kitabê Di navê wî Clipper e nizanim çi ye yekî bawer ke ya Alman e ya Fransız e pirtûkek li ser Merwanî Kürt dewletî tişkî wisa nivîsandiye. Neyse daviyê ji min re bîşîne ji ber ke ew malumata ke te da gelekî muhîm e. Bi xêra xêr. Belê. Na veke rast e mesela dema dema beriya şerê yekemîn dema şerê yekemîn du şerê yekemîn de û Mesî tav da qira wan hanîn ke perîşan kirin ew reviyan û gelekî wan çûn herêmên bin kontrola Rûsya da û ciyên din derbazê Yunanistanê bûn yan jî rê kirin Yunanistanê heta niha ku miletê me kes ser vê mijarê neşxuliya negotin ya yanê li vê herêma Ermenî we qes bûn Mesî Hurrim we qes bûn Mesî Asûrê Suryanî Kildanî bûn Mesî peki Kurmancî yê vê herêmê ne Kurmanc çitan nebûne Mesî. Normal e, normal e ki bibin. E peki çi hat serê vana? Vana Ermeniyan ra yek diçûn dêra wan yek bû, mezheba wan yek bû. Yan cuda bû, çi navbera wan de çi diboriye, yek bû Mesîwî, yên ku weke Êzdî û Alevî man navbera wan de problem çi bûn? Lazim e yek yek yanî were lêkolîn kirin, rastî ev e. Erê. Belê, belê. Kek Elî Kemal em werin încar alê te niha beriya serhildanê li Koçgîriyê em zanin ku konjuktura wê deverê wê demê sewr hatiye îmzakirin Kemalîst li Enqerê civiyane heta ew kongreyên Sîwasê û Erzurumê jî çêbûn heta li ser çûnehatina Mustafa Kemal jî hinek tişt tê gotin ku wexta di Koçgirî de derbas dibe dixwazin ku wî bigirin ya negirin ew waliyê Xarpêtê behsa wî tê kirin û filan û bêvan. Îcar ez dixwazim ya hîn bibim. Xebatên siyasî nav Kurda da çi çêbûn li Koçgîriyê û ew hêzên dewletê û hêzên Kurda bi çi awayî li hember hev sekinî bûn û çi dikirin? Gelo beriya ku Kurd bi ser Îmraliyê de bigirin, Îmranliyê de bigirin, çi bû ku Kurd ewqas Cemidiya çi bû? Dibe ji bo xwe biparêzin Îmraliyê stendibin. Ez nizanim. Ez dixwazim wan hîn bikim û Cemiyeta Tealiya Kurdistanê û serkirdeyên koçgîriyê di navbera wan de çi pêwendî hebûn? Baş ez yanê derheqê wekê de koçgiriyê de ez pirsa ku te ji Evînê pirs kir van rojana ez serwîs min kar kir. Berê kerem kir. Berê her tiştê erê berê her tiştê ji we re silav min bîr kir yanê ji ber ji ber ku te em da da davet kirin ez spasî dikim temaşevanê çarpêra re jî ez dibira silavê xwe dişînim. Me zû zû ba kurmancî bi kar naniye loma zimanê me hinekî kerdige bîye. Îro em em dibîne kerdige bîye. Baş e. Kurmancî jî xeber din dibe. Va ji wexta koç kiriye yani ew tarîxî dûr dirêj e mero dikarî programekî dinê de li ser bisekinî ew koka kok li ku derê tê etîmolojî çi ye falan lê em bi kurmancî rastî dibêjine koç kirî lê farsî koç girî ye. Em ê farsî bi kar wênin yan jî kurmancî bi kar wênin. Mümkün e zimanekî dinê de hatîbî, mümkün e Moğolan ji ber ki cara pêşin di kitaba Diyarbekiriyê de sala 1500 wan doranan tê qalkirin. Li wirê de basa qoçkiriyê derbaz dibî. Mümkün e wê demê Moğolan jî ew nava dan daviyê kurmancan gora zimanê xwe ew telafûz kirin. Lê ha ba me weke qoçkirî hate naskirin. Ji ber wî ez ê qoçkiriyê bi kar tînim li şûna koçgiriyê. Yani ji bi zimanê kurmancî qoçkirî. Lê tabi wexta qoçkirî gavadinê we qala Xristiyanan falan kir va kitabik derheqê Ermeniyan de heye lîderê Ermeniyan Kurd in. Kurdên Xristiyan in du cîlde va du cîlde. Wê demê zî rastî gelek Kurdê Xristiyane ne lê van salê daviyê ji ber ku ev tişta me fam kirin hinek kesan nivîsandin Ebul Vefa Ebul Vefa yani Ebul Vefa tarîqat bûye giştik weka Kurdan zî baveriya Kurdan zî gora wî tarîqatê wî wek kiriye wî tesîr ser Osmaniya zî kiriye falan tiştkî wer hatin nivîsandin çend nivîskarê Tirkan kitab nivîsandin hinek Kurdê me zî bûn dûikê wî min li hember wî hem vî xebata xebata xwe de hem zî ew xebata ke tê bi ser wî nivîsandiye min gotiye ew tiştê hena wer nabî gerek mero îşgalê zî îşgala Osmaniya ya ya Araban ya Tirkan zî bide ber çavan guhertin bi îşgalê peyda dibîn. Lê wexta em tênê Qoçgiriyê gundê pêşin ya Qoçgiriyê gund niha zî heye be bîsî salan berê navê wî hate guhertin Gümüşakar hînê mesela yê me nehatine li wirê Xristiyan rûdiniştine Qoçgiriya kem ya herê kem. Lê em nizanin ew Kurd bûne yan zî yekê dinê ne. Mümkün e ew gundê Resulan ku aniha dibêjin Resulan ev berê Xristiyan bûne. Paşê tabî îzolî tên, mîlî tên, ji her deverê tên lê goça herê mezin di devra wekê de Sultan Süleyman de dibî. Paşê sedsala hevde bû hejde bû ew madenên madenê ji ber ku wan bikaribin bi kar wênin loma sürgün dikin gelek kesan aşiret sürgün dibî tê vê aliya paşê parçe parçe dikin Qoçgiriyê alîkî wî girêdayê Trabzonê yek girêdayê Sivasê alîkî zî girêdayê wekê ye Xarpûtê wê wê demê Dersim Dersim weqes mühim nine navê Qoçgiriyê ji Dersimê kemtir e berê tiş berê her tişt em gerek wî bizaninê lê qaza Qoçgiriyê hez min li vira nivîsandiye 1854 lê hindek hindek sî dibêjin 1848 hatiye avakirin tu dizanî wê demê Kurdistan zî bi navê Kurdistanê zî wexta Bedirxaniyan wek li Bedirxaniyan dêxinin. Navê Kurdistanê jî Kurdistan ava dibe. Yani li hember Bedirxaniya Kurdistan ava dikin. Li hember lîderê Qoçgiriyê jî ji ber ku wî têk têk bînin, piştê demekî wî têk tînin. Ji ber ku wê demê lîderê Qoçgiriyê Balikî ji Balikiyane navê wî Diyabaxa ye, Diyabaxa. Wan dikujin va yanê qatlîama herî pêşin li wirê li Qoçgiriyê li hember Diyabaxa û merovê wî dibin. Wan 40 kesan digirin, dora 30 kes tê kuştin li hepisxanê dimirî. Wekî tenê Diyabaxa bi xezî tê kuştin, paşê Alîşan Beg derdikevî. Yani ew tarîxa me de ew tiştê hena ye. Lê em wexta tenê va daviyê esas yani berê li Îstanbulê Kurd dicivin. Lê berê berekê Kurd civiyane hatine ba hevdi komela çêkirine li Tirkiyê hine guhertin çêdibin. Li devra ikinci Mahmut da zaten wek merkezileşme gora politikaya merkezileşme gavan davijin meşrutiyet dibî diza meşrutiyet dixwazî wî tiştê berdewam bike merkezileşme falan. De hinek tiştê demokratîk sî tên pêş İttihat Terakkiye ava dibî. İttihat Terakki destpêkê de İttihat Terakki nav İttihat Terakki de Seyid Abdülkadir zî heye, Abdullah Cevdesî heye, gelek Kurd hene. Evîn wan tiştanan zêdetir dizanî ji ber ku wî ser kitab nivîsandiye. Lê daviyê wexta İttihat Terakki dibe yekê Tirkçî, Kurd dev ji wî berdidin. Kurd li İstanbulê komela ava dikin. Komela pêşin navê wî berê Kurdistan Tealî Cemiyetî yekê din ava dikin. Lê Kurdistan Tealî Cemiyetî piştê Mondros Mütarekesi ava dibî. 1918 ava dibî. Wê demê tiştekî interesant heye ji ber ki tirsa Tirkan heye dibêjin mümkün e bak li wirê Ermenistan ava bibî planekî werzî heye ji ber wî mesela hatta teşvik dikin yani baskı ji Tirkan yan jî devlet û Osmaniyan Kurdan teşvik dikin. Ez dibêjim planekî wa hebû eger çû baştir e dest dostê me da bî yani tiştekî wer lê İttihat Terakki dibî tiştekî ırkçı wexta İttihat Terakki bu tiştekî ırkçı wê demê Kurd jî dibin Kürtçi yani zêdetir. Lê li wekê li wekê çê erê li Qoçgiriyê li Dêrsimê li berê de zaten dijî Tirkan problemek heye tê devra Safaviyan da piştê Safaviyan qet navbêna vanan qet carkî rind nebiye. Wê demê em dikarin bibêjin ön milliyetçilik weka wî îdeolojiya wî zî dînî ye ön milliyetçilik. Lê wexta vanan wek prensîp qîmet didin wekî etnîk unsur ba Kurdê me zî guhertinî çêdibî ji ber wî her du aliyê Kurdan nêziktir hevdi dibin. Nêziktir hevdi dibin lê hin Kurdê me yê Sunnî lîderê wan pir kes bin tesîra İslamiyetê de ne. Bi rastî zî ew e hîn piştê mütarekeya Mondresê du name hene. Namekek bi destê Alîşêr tê şandin Kurdistan Tealî Cemiyetê. Dixwazî Kurdistan Tealî Cemiyetê îqna bike dibêjî yani em zî miletê İslamê vay dixwazin li me bêxinin. Piştgiriya me bikin. Ji ber wî name hate nivîsandin. 1920 piştê piştê wî yekî zî dişînin Parîsê. Parisê li wexta dişînin Parisê name ji ber ku serwan tesîr bike Emînê ew nameran çap kiribû berê paşê bi destê kesê din ê hate çap kirin. Mesela Saîdê Nûrsî wek kesên wekî wî ew zî telegrafan dişînin dibêjin na Şerîf Paşa me temsîl nake em bi Osmanlıya bane falan filan tiştê wer yani. Em dibînin sê bask hene. Yek devletê Osmanlı bi Osmanlıyan ba bi damat Ferit hükümetiyê ba Kurdistan Tealî Cemiyeti ji bo özerklik tiştek vekiriye, imza kiriye. Aliyê dinê de va ordu yani İttihat Terakkiye ye piştî 1919 Kongra Erzurumê, Sêbazê û Meclis avakirinê ev bi darbekî. îqtidarê digirî dest xe. Lê aliyê dinê de jî Kurd hene. Kurd jî dixwazin bi rêkî meşrû xera meşrûyê zemînekî meşrûyetê peyda bikin li aliyê me yanê bi wî rêyê bigihîşin hinek mafan. Wer wer dest pê dike wer devam devam dike yani ez dikarim ser devamiya wî zî bisekinim destpêkê hareketê paşiyê werin Erê wek eger Ozan destpêka wî. Ozan tu dikarî wan tiştana nîşan bidî du tişt hebûn mesela 1919 wekî ji ber ki navbeyna Talat Paşa ba navbeyna Talat Paşa û Mustafa Kemal mektûb tên şandin telgraf mektûb her tiştê dinê Mustafa Kemal ji 20 Şubat 1920 dibêjî Talat Paşa re dibêjî tu meraq neke anaha yani berê sul dijminê me İngiliz in piştê sul peyda bû em dijî yên hundurîn em ê wan hal bikinê wer dibêjî cezakê mezin em ê bidinê lê berê lêxistina Qoçgiriyê bi Fransizan ba bi Bolşevikan ba zaten dostluk anlaşması wek ne bi Fransızan ba İtalyan ba mesele hal dikin bi İngilizan ba zî em dibîninê wek gehiştiye derecekî piştê wî li Qoçgiriyê dêxinê em dikarinê yadinê zî wênin piştê wî yekê din heye Kekozan. Aha. Li bira Mustafa Kemal dibêjî Kürtlük ceryanı bi kokê da bê halkirin. Yani wer xuya ye hîn sev hîn sev îmza ne nebiye. Mustafa Kemal dibînî ew ê kuva biçe. Ji ber wî ji bo ku Kurdan yani hîn hîn ew wan hereket nekin ne wan bêtesîr bike hindek tedbîran digirî li bira Evîn Çiçek kitaba Evîn da telgrafek hatine şandin hene navbêna şandiyê Malatyayê alaya panze dibêjî em ê ceryana kurdeyatiyê di kokê de hal bikinê hîn yanê weksî tune hîn hîn sev tune berê sebrê Mustafa Kemal van tiştanan dibêjî du mektubekî Evîn çap kiribû hene yedinê zîn disan şandiyê Kolordu Erkan Harbiye Reisi Halit Efendi ji wî re şandiye şandiye Diyarbekirê disan li wirê dibêjî ki em ê vê ceryana kurdeyatiyê kokê de hal bikinê. Yani berê vanan hazirin berê stratejiya van xuyaye ji ber ki vanan dibêjin ev ê dînê vî dewletê Müslümantî bî lê weka wan Türkçetî bî. Gora wî kî lazim e li ortê bên rakirin yên yên ki cudatiya wan hene ew li ortê bên rakirin bên asimile kirin bên yani ew ew. Belê. Em ê car dinê berbiçe de werin ka Evîn Xan. Îcar hêzên Kemalîstan hin kiryaran kirin ku Kurd rabûn ser piya. Wisa xwanê ye. Ez dixwazim te hinkî behsa rewşa Kurda bikî. Elîşan Beg, Heyder Beg, Elîşêr Efendî, Nûrî Dêrsimî, evana xebatê wan çi bûn, çi kirin, hêzên leşkeriyê di destê wan de hebûn an tune bûn, di vî warî de ez dixwazim tu hinekî biaxivî kerem ke. Niha serî de pêwîst e em bizanin dema şerê yekemîn du şerê yekemîn de halê Koçgiriyê çi bû, Koçgirî çi halî de bû. Niha dema Osmanî dest bi şerê yê dike yekemîn dikin armanca wan belî ye bi Almanan re yek heta Asya Navîn herin Ütopya wan Turan e, sêva sûr e. Heta wê derê bigirin bin kontrola xwe. Bo ku bikarin rehetî herin wê derê ê Kurd miletekî ser herdaxan e û ê jimara wan gelekî bi milyon in. Dixwazin moriyê piştê ya miletê Kurd ya netewê Kurd bifirînin, bişkînin ku bikarin derbas bin û xevna xwe bînin şûnê. Şerê yekemîn de ev dema Abdulhamîd ev Hamîdiyeyê ke hatibûn avakirin dema îtîhatçi hatin navê wan guherandin gotin îtîhat Süvari Birlikleri. Şera yekemîn de ev kesên ki navan komên de girtiye ew kes tev de dayna navbera. Artêşa Çar yê Rûsya û artêşa Osmaniyan bi hezaran ev kes dan kuştin. Zariyên kurmancan, zariyên dev du salî jî, 12 salî jî girtin, bar dan pişta wan, jin, lav, mêr qet ferq tune bû. Yanî xwarina wan, kincên wan, solên wan, mala melalê wan çi dikaniyan bigirin dest wan de digirtin, ev birçî tazî hiştin perîşan kirin, nexaşî bilav kirin li Kurdistanê. Ez tenê herêma artêşa sisiyan qala wê bikim yekî ya dudiyan. Nexaşî bilav kirin, bi hezaran, sedhezaran însanê me kuştin. Herêma Koçgiriyê. Artêşa Sisiyan û navenda wê Erzurum bû. Şeran dema Rûsan re şerê Qamişê yê din kirin, Rûsan li vana xistin, vana dan ber xwe. Hêdê hêdê Kurdistanê Rojavayê ve hatin, heta Refexê hatin, vana her bi rêviyan, her rêviyan. Vê carê navenda artêşa Sisiyan hanîn Enderesê. Yanî Sûşehirê navend ev dera bû. Dema navenda artêşa Sisiyan bû ev der, ev gundê me koç kiriye. Tev de bûn wek cihê artêşê bo wan. Mesela gundê Pacî, gundên din tev de destan ser wan malan, axuran, leşkerê xwe kirin wan deran, heywanê xwe kirin wan deran. Zor dan milet bi jinan tiştan mûnandin, bi tiştan dûrandin, bi mêran tiştan kirin, kuştin. Mesela Riza Nur qale dike dibêje em diçûn Moskova em Bolşevîkan re peymanê çekin, em li Sêvazê Koçgiriyê boriyan, em çûn Enderesê me li wê dere dît Vahît Paşa ev dere kiribû mezelên zeviyên mezelan vekirî. Yanî tenê ne kurmanc e li miletê din ki yên ki bûne aşker hatine wan dere yê fîrar dikin. Yê ki mesela em bêjin raketiye, nexweş ketiye kî dikanin bikujin bikujin. Qirkirin e, qirkirin, qirkirin. Zatî yanî Koçgirî felaketê dijî artêşik bi hezaran leşker li herêma Koçgirî ne dibên hûn mecbûr in vê artêşê xadî bikin. Hûn mecbûr in xizmetan bikin milet vî halî de dû wî de dema şerê beriya wê jî şerê Balkanan de disa miletê me Koçgiriyê top mêran top dikin dibin şerê Balkanan 1922 dew 3 yê ki kaniyanê fîrar kirine rêviyane Ew li artêşa Osmaniyan dûr sekine, nehatine kuştin, vê cara navê wan jî kirine fîrar û ew kes çiyan mane, gundên ku artêş nikanî bigeşê li wan deran mane, nekanine herine mala xwe. Bi vî alî jî hem mêrên kurmanc şer dide didin kuştin, hem fîrar tiştê din nayêlin kurd kurmanc zêde bî. Vî alî jî kontrolekê çêdikin, nexweşiyan bilav dikin, didin kuştin, vî alî jî kontrolê çêdikin. Yani Koçgirî vê halî de hêla aborî, hêla nufûs maf bûye. Maf perîşan e. Heywan tune, dest didin ser zad û çi dikanin bikin didin kirin. Du wî de dema Mustafa Kemal Îngiliz biryar didin Mustafa Kemal û ekîba wî rê dikin Pontusê Kurdistanê ke Kurdistanek serbixwe çê nebî hurum nekanin ser piya bîmînin. Wê demê dema Mustafa Kemal tê tevî hem kumandan e hem rêvebirê îdarî ye. Biryar dide disan li Koçgiriyê ez êjmarê nizanim çiqas e ez bawer dikim zivistane 1999 bîstan e. Koçgiriyê însanê me bi kinca ser wan derdixinin rê li Koçgiriyê heta Elazîzê dimeşînin rê de bê piya terin li wê derê wan trênan siyar dikin rê dikin hêla Marmarayê. Ev tiştî tê serê kurmancan du wî de 1920 de ew Kongreya Ankarê Meclisa wan ê Ankarê biryar derdixinin taybetî Mustafa Kemal û rêvebiriya wî tam kadroyên ya Îttîhat Terakiyê yê komîteyê herî bilind biryar digirin li Koçgiriyê bixinin pêşiya wê tabî vek dikin. Mesela yê me digotin em qir kirin nav kurmancî qirkirine na hin dibêjin qetlîam nizam çi navê rastî jî nabin ew kesên ki komên ki teşkîlatê mahsusa re girêdayî bûn. Gayrî nîzamî har diwên seba wî kar daniyan. Şerê yekemîn de qirkirin dikirin milet maf dikirin. Ew kes. Taybetî Laz, yê me digotin Laz hatin. Ew Lazên ki yani yên wê herêmê ki nav teşkîlat masa de cî girtine wan rê dikin ew çete ne. Dibêjin ordiya bê duzen ya din jî müfreze ev jî yê ordiya ki normal e artêşê re eynî biyalî girêdaye wan her duyan hev re rê dikin. Ê çima amade kirin rê kirin koç kirin wê demê tenê nayê ser koçkiriyê herêma Şirnex Herêma Botan êrîşî wê derê jî dikin. Herêma Botan ew li ber xwe didin xwe diparêzin. Yanî herêma Botan nakeve halê koçkiriyê. Tiştekî wer tênin serê miletê me koçkiriyê ya mesela ew Mustafa Paşa Yamulkî ew li Îstanbulê bi îznê derdikeve tere Îzmirê li wê derê derbas bibe here Başûr. Li Îzmirê hin kes wê re xeber didin Xebera wî kesî tune li Koçgirê çi bûye çi dibî. Dor girtine yanî nikarin xeber jî bigirin hatin çûyîn tev de qedexe ye. Ev yên me rêvebirên me Koçgirê netewperest bûn nav rêxistina kurmancan de cî girtibûn. Mesela dest min de telgrafik raporek heye yekî îngilîz İngiltere navenda xwe re rê dike qala nîzama Kurdistan Terakî cemiyetê dike li wê derê qala weke dike. Alişan Beg Heyder Bey her di endamên vê cemiyetê ne. Alişer Efendi zatî bi xwe jî dibêje ez endamê Kurdistan Talî Cemiyetê me ser navê Kurdistan Talî Cemiyetê yê herêma Koçgiriyê Dêrsimê nameyên amade dike. Ew name du zimanê Osmanî ne du Fransîzî ne. Wan nemaya rê dikin, halê xwe îzah dikin û çi dixwazin wî tiştî dibên. Yên kesên li Koçgiriyê derketine pêş û ev meriyên Aşan Bey yene Heyder Bey ne û mezinên ev eşîretê me din in. Hem kesên olî pîr in hem kesên normal rêvebirên îdarî ne. Ya ew kes nav de cî digirin. Armanc çi ye? Armanc neyên pelixandin, armanc zêdetir ziyanê nebînin, her dem herême de rewşe awerte şer çênebî ew jî wek miletên din û bigihêşin serxwebûna xwe. Zatî İsmail Hakkı Şaveş dema karê dike Divê kurmancên koçkirî armanca wan Kurdistanek serbixwe bû. İsmail Hakkı Şaveş heqê koçkiriyê de dinivsînî ew kitaba wî jî li Başûrê Kurdistanê beriya dehe salan çi disan hat çapkirin. Yani min ez 1993 çûbûm Başûr çûm mala Mam Celal min ziyaret kir. Li min pirsiya got kurmancê kîjan herêmê de min got ez Koçgiriyê me min re got gote İsmail Hakkı Şaveş xandiye min got na got bixwîne bixwîne qala we dike qala dîroka we dike ser wî ez ketim lêkolînê min dî min xand yani li wê derê ew qala kesan jî dike kî hebûn kî nav vê rêxistinê de cî girt armanc çi bû û çitan kar kirin çi hati serê wan. Yani Koçgirî tenê bi serê xwe nine. Koçgirî Kurdistan Talî Cemiyetê re girêdayî ye. Dû wî de ya vediqetin disa nav de cî digirin û armanc Kurdistanek serbixwe ye. Dibin wek netewên din, wek miletê din em ê jî serbixwe bijîn. Ha wê demê dema ku dîplomasiyê dikin Îngilîzan, Fransizan yên din re xeber didin. Tabi hinên me dibin bila Man bî em nikan tenê bi quveta xwe bila Osmaniyan xelas bin weke miletên din em jî manda qebûl bikin heta ku me yanî em hatin ser xwe hinên me din jî dibe na wer nabî işte bî alî ew dem diçî werê Kemalîst yanî Kemalîstan berê Almanan alîkariya wan dikir bi Almanan proje çêkirin ku wan miletên Wê herdê kurmancan yê din qir bikin, maf bikin, wan deran tev de bigirin bin kontrola xwe. Alman wek îtîhatçiyan sûcdar in. Artêşa Osmaniyan Alman îdare dikin, ew rastî ke. Ê vê carê du şerê yekemîn de jî şerê Kemalîstan teva nebû. Heta tiştî gelek balkêş e însanê me nayînin bîra xwe, nagirin ber çavê xwe. Mesela Roja ke îtîhatçî darbe dikin 23 tirmehê 1908 e. Dema peymanê Lozanê muhur dikin ew jî 23 tirmehê ye. Gelek balkêş e. Pêwîst e yanî bigirin ber çavan. Tedbîra xwe digirin ber Almanan ve. Du şerê yekemîn Almanan ve Bolşevîkan ve. Zatî Îngilîz armanca wan bellî ye. Dixwazin wê herêmê de cî bigirin bakur ve werin. Rûs dixwazin başûr ve herin. Vêce yanî rûniştin welat milet parve kirin. Rastî ew e. Du şerê yekemîn de tiştek bû ev bû. Ew peyma ew konferansa Parîsê jî Sewr jî yên dijî mesela hezar adara 1920 yê Londra disan civatik wan heye wê civatê de îthatçi terin dibên em ser navê kurmancan hatin kurmanc viyan dîbîzin îtiraz dikin xeber rê dikin dibêjin ew îthatçiyên e kurmancinin ser navê me nadin me ew misade nedaye wan Nikarin me temsîl bikin. Dema li Baküyê konferansa Baküyê çêdibî disan Kazim Karabekir, Arnavut Kazim Karabekir komutanê weke Kolordiya de pêncanê ew îtihatçiyan amade dike rê dike wê derê ew dibên em kurmanc in em ser navê kurmancan hatin. Yani lîstik pir in. Lîstik pir in dewlet in împarator ne îmkanê wan hene îmkanê xwe kar tînin vê care wê navberê de programik xwe din datînin cî ew jî li ku derê kurdikî entelektuel rewşenbîr zana tespît dikin dikujin. Wek mîna mîna trênê bê lokomotîf bêylin. Li ku derê yek tespît kirine ya daven hundir ya sirgin dikin ya dikujin. Halê kurmanca ne ew e. Nizam bû bersiv ya nebû. Min bîr kir baş pirsiyê din çi bû. Tamam. Mala te ava. Gelek spas. Îcar em Hanifi tu. Hanifi ki çû ez ez ê berdewam bikim tişt nabe. Tu ji me pirs dike ez te pirs dikim. Erê merdi duduye koşk de mevra dem kim derdi kule xwe erê. Erê. Baş e. Baş e we demê Hanifi heta gitti em berdewam bikin. Niha wexta va dixwazin Kurdan li aliyê medenê wan deran sürgün bikin li Çemişgezeyê mesela Şêx Hesanan ji aşîra Şêx Hesanan bi qesê 100 kesî davetê Çemişgezegê dikin wan li gundan malan bela bela dikin ji vanan hinek ji vanan gelek kesan pir kesan di malan de dixendiqînin nêzik 50 kesî 60 kesî falan lîderê Şêx Hesanan zaten mesela Kurdî Kurdistanê bi wekê dest pê dike, bi Yavuz dest pê dike. Yani hakimiyeta Osmaniyan zî li ser Kurdistanê bi Yavuz dest pê dike. Loma mesela Kurdeyatiyê yan zî mesela Kurdistanê li dewletê Osmaniyan zî bi îşgala Yavuz dest pê dike. Her çiqas li aliyê Rojava li Rojhilatê yani piştê Firatê îdarê li wirê cuda cuda bû zî gora şertê wî wê demê wan dimeşandin lê bi rêyekê beylîgê Kurdan bi xeba girê dan ji wan esker girtin yan zî vergî girtin ve berdewam kirin. Yani hakimiyeta Tirkan Osmanlı bi Yavuz dest pê dike li welatê Kurdan. Piştê wî problem her carê bi avakî dinê berdewam dike. Cara pêşin li hember Çemişgeze beylîgiyê wî bi wan ma Rüstem bi 40 kesê xebatên kuştin yekê dinê tînî û lay wî tînî ser paşê wan bela bela dike piştê wî işte va Şêx Hesanan lîderê wan digirin bi qanûna madenê ba wan dikujin 50-60 kes malan de dixendiqînin sürgün tê kirin. Loma mesela Kurd mesela Kurdan bi wekê dest pê nekiriye, bi Kemalizmê dest pê nekiriye. Yek, zaten merkezileşme ikinci Mahmut ew berdewam dike. İttihat Terakki wexta tê peyda dibî ew digeşî merhalekê dinê. İttihat Terakki bi darbe 1913 bi darbe Ethem piştê wî ew iktidar e. Binê şera yekemîn da zî iktidare 1919 disan helbijartin çêdibî mecbur dibînin helbijartinê çêbikin gîş parlamentoyê de endamê wan in. Halbuki 1908 parlamento da Ermeniyê bûn, Ermenî kanîn bibin weksî baxan zî. Lê heta. Bi 1913 qatîamekî mezin, soyqirimekî mezin li hember Ermeniyan dest pê dike. Wexta em tenê vê hêla tiştekî cumhuriyet dibin yan zî 1920 cumhuriyet geç 1923 yanî piştekî Kemalîzm Mustafa Kemal îdareyê digirî destxe guhertinekî mezin çênebiye. Disan Îttîhat Terakkî îktîdare, disan îktîdar Terakkî. Lê Ethem li ser nine Mustafa Kemal li ser e. Loma em nikarin bibêjin xirabî bi tenê ji Cumhuriyetê, ji Kemalîzmê tê yan jî em bibêjin na Osmanlî baş bû falan halbikî berdewamîkî heye li wirê. Berdewamîkî heye li her du aliyan zî Îttîhat Terakkî ser serhêz e. Deqeqe pardon bîr neke ez wê navbera de tişt birim tamam ke niha niha ev meseleye parlamentoya Konstantinopolisê dibêjin ya İngilîzan Fransizan bajar dagir kirin reviyan nizam çi kirin. Ev bajarê Konstantinopolisê nay dagir kirin beriya wê jî keştiya İngilîzan Fransiz çûne wê derê yek Mustafa Kemal û sî zêdetir yên genel kurmayê wan tev de rê dikin Pontusê ew in yek rêxistin dikin ew in. Ev İstanbulê Konstantinopolisê ev parlamentoyê ew bixe mesela 1909 yên muhalîf hikûmetê çêdikin nav wan de du sê kes jî îtaatçi hene disan İzzet Paşa û yên din. Vanan naxwazin ew muhalîf li wê derê bîmînin yek mesela herî mezin ew e bi zora muhalîfan li İstanbulê dadgeh tên avakirin wan dadgehan de îtaatçiyan darizinin ve îtaatçiyên ki qatilên qirkirin peydakirine wan tev de tespît kirin. Mustafa Kemal dahil wan tespît dikin ceza didin wan. İngiliz bi Fransız vana direvînin ki ev hükümet yê muhalîf îtaatçiyan pê negirin nevin hepsi ceza nedin wan. Loma wan direvînin. Ev parlamentoya Meclise İstanbulê loma ev bixa digirin. Yani İngiliz Fransız ve parlamento nagirin. Û wan ceza nakin tam tersi wan direvînin. Ya tiştek li Ankara çêdibî mesela Fransızı kesedin alîkariya wan dikin ew dikan ve kongreyê Ankara'yê amade bikin li derê karê xwe bikin. Ew kesên ki birin Maltayê mesela derewê ki pir mezin e dibên ki İngilîzan İtaatçı esir girtin, li İstanbulê girtin birin Maltayê. Ew kes hepsê dane, ceza xarine İngiliz wan direvînin diben Maltayê ki muhalîf wan kesan ceza nakin paşê dema li Ankara'yê wan ev meclis çêkirin İngiliz wan tev de ber didin ew wan dirê dikin Ankara'yê ew tên Ankara'ya sen karê xwe dikin. Yên din Enver Paşa û ekîba wî direvin derve ki muhalîf wan ceza nekin. Ew li derve Almana rê yekin, Bolşevikan rê yekin çi wana pêwîst e rê dikin yê serî de Mustafa Kemal dîmînî yê din du Mustafa Kemal de ne ew çekirde kadroyê yê din. Yani bi wek wek bendê mûnûna pîrikê hev re girêdayîne û alîkariya hev di dikin İktidar dest wan de tiştek nehatiye guhertin. Yani kesên muhalîf demê disan bin tirsê de ne nikarin tişkî bikin. Êva dîroka rast nayzanîn. Yên ki kurmanca qir dikin, yek daha wê demê jî sîrgin dikin, aynı disan van kemalîstin kesê din ninin. Ya miletê me jî nizanin, miletên din jî rastiyê nizanin. Yani bi tenê miletê me nine yani van gelek gelek nine heman bi temamî ew lîderê Kurdan yên ki va piştê heftê derketin wan nedizanî hinek qetqa basa hereketa qoç kiriye yan jî qatlîama qoç kiriye nekirin tiştek sê nenivîsandin ji ber ki vanan bi tedrîsata wan bi weka cumhuriyetê bû. Bi weka Kemalîst mektebe Kemalîst. Kek Alî Kemal ez dixwazim Erê. Ez dixwazim em werin em werin ser tevger çawa dest pê kir. Kurda di kîjan şertan da bi ser İmranliyê da girt û pêvendiyê navbera Koçgirî û Dêrsimê. Ez dixwazim van her du mijara jî tu cenabê te zelal bike em hêdî hêdî bigihîjin dawiya bernama. Yani yani zaten mesele ev e wexta parlamento parlamento ya wekî 1919 giştî bi ihtiyaçiyan peyda dibe yek kesekî dervayê ihtiyaçiyan heye nayê hilbijartine. Ev parlamento qerar digirî mîsakî millî. Hinek tiştê xirab din dikin İngiliz diçin du sê kesan digirin va dibî mane. Meclis tê girtinê. Meclis hate girtinê şivatir li bira li Ankarê vana meclisê ava dikin. Sedî da 35 prosent îttihaçiyê Istenbolê diçin Ankarê meclisê wek dinê ji bajarê dinê zî wek Îttihat Terakkî wekan hevdibijêrinî yanê vekîlan tên li wirê dicivîn dibêjin me meclis ava kir. Navê wî meclisê Büyük Millet Meclisi ye. Hînê Türkiye tune. Piştê salkî din ew ê bibe Türkiye Büyük Millet Meclisi. Lê wekî li aynı wextê de wexta şerê dijî Yunaniyan dest pê dike. Şerê dijî Yunaniyan zî esas ji ber İngiliz, ji ber İtalyanan bisekinin, ji ber wî hinekî teşwîk dikin, ji ber navbêna wan de zî reqabet heye. Wexta Kemalîst viya firset dibînin ji ber ki berê wan navîn Anadoluyê paqij bikin zaten ordu ava kirine vî firsetê bi kar tînin firseta şerê Yunanê bi kar tînin dest bi qatlîamê dikin. Lê hîn qatlîam dest pê nekiriye li gelek ciyan çi dibêjin askerî hareketi hereketê askerî dest pê dike. Yek ji wan cara pêşin 1920 bû çi tiştekî wer li nêzîka Kuruçayê li wan deran cephane dişînin. Alişêr bi çend hevalê xwe bi paşoba herhalde erîş dikin. Wî wekî 28 sandık cephane destxer dexinin. Wekî dinê li disan nêzîkê va li cîkî posta müdürü tê girtin lê wekî vukatikî eşqiyatiyê xuya dike yani lê ji ber ki banan li manê digerin ew ê bibêjin îsyan e loma li manê digerin disan eskerê xe alay şandine giştî gundan li her deran wekan leşkeran kom dikin lê koç kiriya naxwazin biçin leşkeriyê dijî wî ne loma li cîkî falan çatişmeyê çêdibî vanan çend esîran digirin nêzîka macîran ew esîranan erîş tê kirin wan êrîşan berdidin. Li berê wî piştê van tiştanan peyda bûne afkî derdixin derheqê Alîşêr de disan ew zî 1901 ye 20 notê min de hene di demekî wer xuya dike Alîşêr zî xeber dişînî dibe ki me zî erîş sekinandin daye. Baran alîkî de av derdixinin li hember ew manevra dikin li hember wî yedinan zî manevra dikin yani dixwazin hevdi test bikin mümkün e eger zemînek peyda bibî em şer mekin ew li wî zemînê zî tê gerimê lê di wî wextê de du tişt dibin lê yek li Kuruçayirê namekek bi dest dikevî gora wî nameyê dibêjin ki nüfusa Hristiyanan û Müslümanan li vira tespît bikin bi tenê ew nine yê Aleviyan zî tespît bikin. Hinek kes dibêjin ew yê Aleviyan tespît bikin bi destê wekî qaymaxamê Kuruçayê hatiye nivîsandin lê ez wî baberiyê de ninim wan bi zanetî nav leşkeriyê de zî devleta kûr hebû wan bi zanetî xwastin şer berdewam bike. Gotin yani gotin belkî mümkün e em mane li mane bigerin çünkü ew mane ebî. Ya dinê zî wexta binbaşı herhalde binbaşı bû Halis Heyder Beg wî davet dike bi çend kesan ba yani Heyder Begin ser vazifa xwe ye hinek kes dibêjin ji wazifê hatiye dûr xistin nizanim dixwaz ew li wirê dibêjî namekî derdêxînî qerarkî dibêjî weka min weka we dest min daye ew ê qedera we zî wek Ermeniyan bibî ez çi bixwazim ew dibî hinek terbiyesiziyê dinê zî dike herhalde ji ber ki meclisê de münaqaşe dibin yek ji me vekîlan dibêje ez naxwazim qal bikim ji ber ki ew miriye loma ez naxwazim qal bikim. Di wî navbênê de di wî navbênê de hîn nasiyat heyatiya yekemîn tê şandin. Ew zî Osman Fevzi Paş Osman Fevziye yexe bixe yekî Nakşibendiye li Erzinganê milletvekiliye ez dixe Bitlisîye çi ye navbêna wî bi Alîsan Begê wan bazî baş e. Ew bi Heyder Begê ba hindik maye bigêşin wekî kî neticekî yani sulh. Kî gora wî zalim çawiş ew hene. Ew wekî yek esker leşker hatiye kuştin silahan teslîm bikin heta silahan çekê wan teslîm jî dikin zalim çawişî yani hazir e teslîm bibî lê bana guna ser dibêjin leşker heta vira heye nikanî vegerî. Navbeyna wekê de navbeyna genel kurmayê û wekê de wek derbas dibin. Name tê şandin, telgraf tê şandin Nurettin Paşa. Nurettin Paşa wexta xwe di parêzî parêzî paşê wexta meclis dijî wî derdikevî dibêjî ki va min xwest av bibî emir li jor hat got şer bibî. Dizanî ew jî wekê Mustafa Kemal Fevzi Çakmak wan mahkum dike. Yani tiştekî wer heye. Lê varan qerar daye çi dibî bila bibî li manê digerin ew ê lêxinin. Ji ber wî niha bixe dest dane ser hikûmetê ew îsyancine esas. Bi tenê li hember weke îsyan nekirine tên îdare Kurdan jî dixwazin li dest bigirin li wirê jî bûne îşxalcî. Yani esas eger îsyancî bibêjin wan dijî me jî îsyan kirine. Me dijî wan xe parastiye. Şerê Kurdan xeparastin e, şerê xeparastinê ye. Em giştî kitabê wan de dibîninî ew dibêjin îsyan ji ber ki xe meşrû dibînin tiştekî li hember wan hatiye kirin gayrî meşrû ye. Ji ber wî em gerek bibêjinê we îsyan kiriye me xeparastiye. Rastî zî ew e. Na armanca min programa dinê de zî wexta van nîşan dabû armanca vurguniya koç kiriye li ba me dibêjin vurgunî yan zî tertele çi bû yan zî hadise zî tê gotin taxta heye wirê da hadise tê gotin car caran yek koç kirî naxwazin herin herbê dixwazin leşkera kom bikin ji ber kê zaten kongre wekî tişkî meşrû nabîne ji ber tu biçin herba Yunanê di du devlet belkî dixwaz tertele zî bike ji ber kê wekî wan zêde tune bû aliyê Qoçgirî dewlemendî peyda bûbû dixwastin tertelê jî bikin. Weke dinê mesela Keleş Çavuş ji mala Keleş Çavuş Çaxo Dursun alîkariya beşkê Ermeniyan kiribû ew derbaz wekê Ermenistanê kiribû bi xel li wirê ma ew jî merewê Alîşêr e venegeriya li wirê mir. Weke dinê em dibînê şerê dijî Ermeniyan de Alîşan Beg ev gavekî dinê mümkün e wan tiştana nîşan bidinê carê ew piştê wekê kekozan. Bi Hürriyet İhtilaf Fırkası ba ve Seyit Kaptı piştê wî ha li vira bi Hürriyet İhtilaf Fırkası ba hevpeyvînê hatiye çêkirin ji bo hükmü zatî özerklik yani. Wekî dinê navan da disan parçebûnek çêbiye wer xuya ye Alîşêr ew li aliyê teşkilatê îçtimayê ye cî digirin yanê bi Bedirxaniyan ba. Lê ya herî muhim niha meşrûyet mesela meşrûyetê ye. Hînê dewleta Kongra Ankarê hînê wekî dewletekî meşrû nay qebûl kirin. Ew ê çawa xe îspat bike meşrû ye? Zorê yani ez li ser hükümim serê dixwazî îspat bike. Bi çi rê dixwazî îspat bike? Li Qoçgiriyê bi zulm dixwazî îspat bike. A hükma min derbas dibî. Hükma devletê Osmanlı tune Kurdekî win ve dibêjin zî ahan li vira ye. Li vira ye win dibînin. Tabî wê demê sevr hatiye îlan kirin zî wexta wek tê lêxistin yani. Tabî sevr gel yani varan merkezê ve navendê paqij paqij bikin ji bo îqtidara xwe dibêjin sevr weka sevrê tune an win dibînin win dibêjin Kurd mafê Kurdan an Kurd li virane quveta wan tune alîkarî zî alîkariya hevdu zî nakin yani ew xastin îspat bike em dikarin piştê wî yekê din heye wî wênine Ozan Ozan Egen ha li vira em dibînin mesela va basen mesela Ermeniyan gelek Ermenî û vî romanê da tên mala teqîbegê li virê tabî rewşa wan gelekî baş nine lê disan ji kuştinê xilas dibin ba wan dişixulin falan yek yên va romana nivîsandiye bixe li Avusturyayê dimînî li virê maye ew qala wî tiştê dike wekî dinê. Hovsep Heyranî Yukarı Fırat Ermenileri vî kitaba xwe de qala Alîşêr dike. Alîşêr Beyzade der ki mugayir yanê dijî derdikeve Alîşêr Alîşan Beg. Böyle değil aşiretlerin erkanı. Yani erkana aşiretan wiha nine. Kuştina xelkî bi bi wekê gora erkana me gora adeta me nine dibêjî. Hinek kes tevli muhakkak tevli wekê dibin qatlîama Ermeniyan dibin lê yê gelek kes dijî wî ne va gotina Alîşan Begê jî gelekî muhîm e. Lê ez nizanim kujan Alîşan Bege ya mezin yan ya biçûk. Wer yan piştî roja dinê der dora wekê digirin pêncê mehey xeber dişînin dibêjin leşkerê xwe ji bira bikişîne. Wan li her gundan leşker bela kirine. Leşkerên kî mezin zî quwet kî mezin zî hatiye li maciran cî bîye. Ew leşker nakişînin. Şeşê mehê erîş tê kirin li ser maciran. Piştî erîşê bînbaşi Halîs dimirî hinek kes dibêjin hate îdam kirin hinek dibêjin li wirê yek du dê esker jî tên kuştin. Weke dinê zaten li ma İmranlı zaten ji ma, macira maca macirê 1898 li hêla Erzurumê wan deran anîne li virê bi cî kirine ji wan zî çend kes tê kuştinê. Gora wekî resmî no çek tê na 150 zêdetir çek tê dest lêxinin no leşker êsîr dikeve ve navan de işte wek komutan falan ziyene kaymakamê zara ziyene leşkeran berdidin lê hejmara çekan li leşkeran zêdetir e mümkün e hejmara leşkeran zî gora gora çekan bî. Piştê viya disan berdewam dike. Alîşan Beg bixe çiye Dêrsimê li virê disekinî. Mesela wexta Nûrî Bêsim bas dike dibêjî me ji Dêrsimê yanê komuta bekle dikir, emir bekle dikir. Ew jî nîşan dide ki yên ki li Alîşêr ew yên ki li Dêrsimê ne Nûrî Dêrsimî rola wî rol ki werê mezin nine yani ew wî nîşan dide. Disan nasiyat heyetê dikevî navbeynê falan şertê wekî aştiyê ew ê peyda bibî falan wê demê işte wê demê ye ez dibêjim Nurettin Paşa dibê em leşker hatiye vira ve hat vira şivatir ew ve nagerî yani adetê me de wertine rastî ez rast wî adetê hatim dema Selçukliyan da disan tişkî wa peyda dibî leşker dibêje em hate vira hatin em na çiwa naçinê wê carê emir didin Êrîş dibin ser her gundan li ku derê meran bi dest dêxinin dikujin du sedê zêdetir gund ar dikin bi binî ba dibêjin gora îstatîstîkê resmî 2000 xane ne millet tê kuştin yanê çaretine her yek bi hêlkî ba direvî ez eger eger wext heye zêde wext negirim ez dikazim dikarim çend resmê dinê jî nîşan bidim yanê resmê ji mintiqê Ozan dikanî wan resma wenî va va Ebu Bekir Hazim Tepeyran valiyê wê demê dibêjî yanê ew dibêjî bê bê sebeb weqes gund hat vekirin rastiya qatlîamê ew deşîfre dike. Weke dinê Erzurum Milletvekili Mustafa Durak Bey dibêjî va tiştek hatiye kirin dijî Ermeniyan zî hatiye hatiye nekirin. Devam devam yek bi yek ez zû bi zû ha neyse wê demê nefsî müdaye tepeyran wê tiştê dibêjî yani wê demê ew nefsî müdafaa ye yan zî Me dema tije kiriye haya tije hebe. Wê demê ez paşê berdewam dikim eger wext bes viya xilas bikim Nurettin Paşa wexta êdî wexta me diqede em ê gotinê dawî bistînin. Ê baş e. Belê. Ez bibêjim. Belê Emîn Xan. Belê. Niha ke Kemal habire ez bawer dikim zimanê wî bûye dibe qetlîam. Qetlîam qirkirin tişt yek nine qetlîam 200 kes dibêjî 300 kes kuştin dibî qetlîam. Va qirkirine. Yani va tenê 1921 nene komkujî. Na katliam komkujiye. Em me yê bi Kurdî da. Bere bere komkujiye dibe katliam. Na yên me dema min dapira xwe yê din kalpira re dem kir min dipirse digotin em qir kirin qirkirine. Yani soykırımdır soykırımdır. Va katliam nene vecer va zinciri ke hezar tenê ne 1921 nene beriya wê jî dema ki daha İttihat Terakî nedibû iktidarê Osmaniyan her êriş dikirin. Ez bi rastî ejmarê nizanim çend caran êrişî Qoçgiriyê kirin, li Qoçgiriyê heta Dêrsimê maf kirin, tarimar kirin. Ya mesela Kek Dogan qale kir ew mebûsê Erzinganê Osman Fevzî Efendî ew kes miftiyê Erzinganê ye û endamê Îttihat Terakî ye 1909 dest wî de çi tê dike ki artêşa Osmaniyan here Dêrsim herema Dêrsim maf bikin vêca ser dikevî. Ser dikevî artêşê rê dikin Dêrsim. Yanî Koçgirî wan dizaniyan toximê Koçgiriyê çi ye, armanca Koçgiriyê çi ye, rêvebirên Koçgirê Kurdistan Talî Cemiyetî de cî girtibûn, wan re danûstandina wan hebûn, dixwastin Kurdistanek serbixwe çêbî, wan bilavok bilav kiribûn, ban Kurdan dikirin digotin nerin askeriya leşkeriya Osmaniyan hember Hurruman şer nekin, hember Yunanan şer nekin, daxuyanî her tişt ortayê diçûn keşîşên Amasya re xeber didan, diçûn Îstanbulê Yunanan re xeber didan, alîkarî dixwastin ev tişta de ber çavan bû. Kurmancên Koçgirê Kurdistanê serbixwe dixwastin, evana jî ev dizaniya pêşî girtin, qirkirin çêkirin pêşî girtin. Rastî ev e. Erê. Emîn Bey ya. Belê. Emîn Bey Ez dixwazim ku tu senator. Te vê paşiyê vê paşiyê te te gelek pirtûk nivîsandiye lê te pirtûkek çar cild Kemalîzm ve Kürt Ulusal Sorunu yanî Kemalîzm û Tevgera Netewiya Kurd. Te pirtûkek çar cild nivîsand. Ez dixwazim hema bi kurtasî te çima vê pirtûkê nivîsand, van pirtûkên dina jî te çima nivîsand û xebatê te hê berdewam in an na û gotinê te yî dawî. Min çima nivîsand ez çima dinivîsînim. Kemalîstan tedbîrê xwe girtin alfabeya Osmaniyan li holê rakirin ya latînî daynan danistandina me birîn. Em zimanê Osmaniyan nizanin, em alfabeya wan nizanin, me nezaniye çi bû çi nebû, çi borî me nekanî em diroka xwe rastî bikin. Pire xira kirin. Ew me latînî hû kir derketina Ewropa sürgün min re bû firsend. Min sürgün vegerand kir dewlemendî û ez ketim nav arşîvan, arşîvan de dîroka me lêkolîn kir, min doküman tespît kirin, rastî dîtin, min dest pê kir nivîsand. Ez hû dibim, fêr dibim, dixwazim miletê min hû bibî loma min nivîsandin min kirin pirtûk ez ê bikim jî, ez ê dom jî bikim. Yani min projeyek proje çêkiriye û ev li kîtabê min sisê helbest min gelek helbest jî nivîsandine ez bi Kurdî kurmancî dinivîsinim daha min çap nekirine tenê sisê çap kirin yê din lîkolînan civaknasîne sosyolojîk in vana ya koç kiriye va Kemalîzm ve Kürt Ulusal Sorunu dîrokê dîroka me ye. Ya mijara koç kiriye 1999 min li Swêdê da çap kirin nû tu sisiyan ez çûm koç kiriye min li derê Kalî Pîran re röportaj kir ew lîkolîn min li derê dest pê kir. Va yê din jî min tevda li Sürgünê nivîsandin dervayê welat. Armanc ev e, armanc hûy bikim ronayê bidim miletê min dîroka xwe rast bizanin. Siyasetmedarê me dîrokê nizanin. Kesê me din dîrokê nizanin. Xeber dide derdkevî hola milet re xeber de hezar salan em bin destin, hezar sal nizam em çire. Ya binî de binî de rasine tu li ku hezar salî bû bindest. Mîrtiya Bîlîsê 1876 da xirabiye. Heta wê demê mîrtiya Bîlîsê heye mîrtî çi ye? Devlet e. Her mîrtî devlet bû. Yani insana me yek siyasete dikin xebera wan tiştî tune hiç mesela pêwîst em vî karî bikin em binivîsin bidin ber çavê wan em bêjin şerm e me nedin şermkirin hî bikin rastiyê bibin. Miletê xwe nas bikin. Çanda xwe nas bikin, gora wî derkevin ber vî miletî, qezî bikin, xeber bidin, milet nexapînin. Morala milet xira nekin, bende milet nebirin. Bila milet bizanî ki heta 1876an jî mîrtiya wan hebû, bi mîrtiyan dihatin îdare kirin. Berê. Berê. Ji kerema xwe gotinên te yî dawî. Gotinê min ê dawî yê ku siyaset dikirin sedan notê wan li bi dîrokê eleqedar bûbûna, çanda hunerê bikirine, çanda tiştên din bikirine, îro em ê qis feqîr nediketin. Îro me heta îro me qis çanda nedikirin. Pêwîst e em zariyê xwe perwerde bikin bi giranî dîrok û çanda tiştên din vêje em eleqedar bin biparêzin. Bi vî alî em dikarin ser piya bîminin. Mamosteyê min, profesorê min ê arşîvê her dersê de vîdeo îşan didan, wan vîdeoyan de çi hebû? Ew cûyên ku kampan de bûn, ser borandinê wan tiştek hatibû serê wan ew tişt me dida îşandin. Bi xwe cûyî bû, her dersê de wê qala cûyan dikir. Vêca çi bi me ketiye, çi yê be kê be. Em dikarin pir rehetî van karan bikin. Ve xastina min ew yanî. Gelek spas Evîn Xan. Ez spas dikim, berxwedar bin, gelek spas. Kek Doktor Elî Kemal. Te jî pirtûkek bi navê Tarihsel Arka Planı ile Alevilik Kürtler ve Türkler. Te pirtûkek wisa nivîsand. Pirtûk li virê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi çi awayî tê bi dest xistin û armanca te çi bû? Hema bi kurtasî û gotinên te yî dawî. Yanî li Ewropayê Transitional Press London merov wexta ketê ve sayfa wan e vebê li wan peyda dikî lê ew biha difiroşin sê sterlîn. Li Tirkiyê talebe noxta com ba wan merov dikarî peyda bike wekî dinê wek wekî jî Kurdan heye ew zî ew zî difiroşin navê wî Kîjan e pirtûka Kurdî Sîtav Na Sîtav nine yanê weka min navê wî bîr kir niha. Ew jî difiroşin. Dê mero dikarîn talebe dot com peyda bike. Va armanca vê kitabê çi bû? Yanê ji derheqê alevîtiyê de falan tişt miştê wer Tirkan dixwastin bibêjin alevîtî ji Orta Asya tê Tirk Tirkîtiye falan bêvan. Ji ber wî min ew rast nedidît zaten min xwest tezê wan pûç bikim yek ew yek sî Kurdê me zî yanê pir gelek kes mesela dînî de zelal mine zaten zikê wan dibêjin ciyê nerm mesela dînê heta dawiyê zî zaten ji ber wî yanê wekan Kurdan Kürt Türk İttifakı dibêjin li bingehê wî mesela dînî bû ew jî bû sebebê têkçûna Kurdan em min dixwast nîşan bidim yanê dînê Kurdan çi bûye îdeolojiya berê çi bûye ji ber alaqa wî bi siyasetê ve çi heye wexta em qala Zerduştiyê falan dikin tişt miştekî derheqê Zerduştiyê de tê zanîn zê giştik xelet in yên ki Zerdûş bûne yanî Sasanî çi ye dewletê wan Fars dewletê Farsî hukma Farsî bi weka diyaneta Zerduştiyan ba çalakayî wî hebûye çima İslam bi ser ketiye min xwest wan tiştanan giştî ronî bikim yanî wexta merov Dixwînî dewra Osmaniyan min girtiye qala wî zî kiriye dewra Osmaniyan Selçukiyan falan bêvan ew ê zêdetir disan kitaba min ya nû de ez ê ser Selçukiyan bisekinim. Heta wekê ez ê bigirim wênim yanî ew sê kitabê din ê zî min dane pirtûkxanan. Mala te ava keko. Gotinên xwe yî dawî ji kerema xwe. Erê yani mesele mesele ew e ez dixwazim tarîfê rûnî kirin yek jî bi çavekî dinê merov li tarîxê binere zaten wekekî min bi kar anîne çi dibêjin. Kaynak. Çavkanî. Çavkaniyekî me bi kar anîne çavkaniyê otoriteyê herî mezinî muhîm li dunê tên wek qebûlkirin min ev bi kar anîne lê deverê me de spekulasyon pir in hela nav elewiyan de spekulasyon gelek zêde ne her kes bûne xocekik bûne pîrik bûne wekik her yek tişkî dibêjî eger îlim gerek gora hinek standardan bî gerek îspat bî ez îspatê dikim ortê yên ki tezê xene bi fermo em münaqaşe bikine yani mesela mesela dawî keko erê mesela wekê da zî weriye mesela Ebul Vefa falan tişt miştê wer yani yek kes hatiye giştik dunê guhertiye ez tişt miştê wer qebûl nakim bi yek kesî van tiştana nayê guhertin tarîx tişkî dînamîk e aktorê wî pir aktor in qatman qatman hene gerek merov wan bigirî berçavê xwe ev ew weka metoda îlmî ye. Spas. Belê. Gel gelek spas mala te ava. Belê temaşevanên hêja em ti cara pakrewanên Koçgîriyê û ê doza azadiya Kurdistanê em ê ji bîr nekin. Ez cardinê wan bi giramî bi bîr tînim û ji bo ku hûn her du beşdarî bernama min bûn mala we ava gelek gelek spas bi hêviya ku em di bernameyên dinê de jî hevdu bibînin. Temaşevanên hêja heta vê saetê we li me godarî kir. Ez gelek gelek spasiyê xwe ji we re dişînim. Hûn her bijîn. Hetanî bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de û êvar baş. Êvar baş. Ew kitabxane nadir kitap bû. Hate bîra min nadir kitap. Merov dikarî ji wê zî peyda bike. Tamam. Tamam. Êvar baş gelekî spas. Ez binivîsînim ba xwe. Şev şev êvar borî çû. Saet çend e? Şev êwe hê êvar e. Ez ji bo we dibêjim evîn xan. Yê me ji heşt nîv e şev. Êvar borî çû. Erê êwe hê êwe hê êvar e. Ê me şev ê me şev e wallah. Erwa. Şev êvar.